Keko qehwe, berî tu dest bi her tiştekî bikî, evî tiştî dê gere baştir neket. Trust me. Silav hûn kemî carek we dî bi xêr hatin bo YouTube channelê min ê kurdî. Ev rûke em dê behsî babetekî kîn ku li nik min bi xwe gerekê giring û her wexta ez bar dikem nik her kesekî ku hedefek di jiyana xwe de hebît yan jî golek di jiyana xwe de hebîtin evî babetî ez bar dikem hîn dê gelek focus goya xwe de ne çunku ev xwe jî heta nûke çend carekê êk behsî babetekî wisa biket ez wisa dimînim û ez hez dikim goya xwe bidem wê û goya xwe bidem wan hizra an jî wan kesa ev ê dikuşiyan jiyana xwe de bigihine tiştekî ku gelek hez lê bû û belkî ew rêke hinda bi sinahî nebîtin bû. Ez dê ev ribûm ku behsî 5 xala kem ku ez bi xwe dibînim gelek giring bo her kesekê hez ke digihîte hedefê xwe yan jî golê xwe û jiyanê de. Hedef ne îla ew bîtin ku tu di karê xwe de serkeftî bî, tu yê şey ev tiştê ku em dike behs dikeyn xwe bo hindê jî bikarînî eger meselen bijîn te kîloyê zêde hebin ku tu hez kê kîloyê xwe bînî xwarê yan jî tu zêde zeîf bî tu hez kê hindê kîlo bide serî yan jî dê bijîn tu gele hez dikey dest pê bikey pertûka bixînî bes tu nizanî ku dê çawa wextê xwe terkîza xwe danê ser wî tiştî yan jî tu hez dikey biznesekê dest pê bikey û tu ya bi tinê û wekî dibêjin tu dê sifre dest pê key wekî mesela min û berî çend salan giring dît ku em ev rikê behsî vî babetî bikeyn çunku ez dizanim for sure ku her kesekî xewnekayê her kesekî golek heyîn di serê xwe de di jiyana xwe de ku hez dike digehîtê taybet gencet me. Ez hez dikim, ez hîvî dikim ku ew gence ser dikene vî vîdeoyê faydekî jê bibînin. Taybet ew gence ev ê ku xidan şiyan û xidan hizirêt baş Bes heta nûke rêniştîne û nizanin ka dê çawa wê hizirê wekî dibêjin kene realitiya xwe yan jî ka dê çawa şên pêngava êkê havên yan jî ka dê çawa şên mentalitiya xwe hizira xwe wesa hazir kin yan jî wekî dibêjin dîf êk danin da ku bişên gene vî tiştî. Gele cara hîn bû min ama firekê min bijne min cîlan secret yan jî wekî dibêjin sirrê necaheta te çi ye. Ekîd ev xala hemî min ê dinivîsayîn girêdayî Karê xwe ka çawa min sifrê dest pê kir û ez hingî rastiyam heta ku ez şiyayim ha biya xwe ku di wextekî de min di ber wekî dibêjin medresê re di ber xwendinê re yan jî ber karekê dî re li mal bi xwe dikir ka çawa ez şiyam wê hobiya xwe ev bikeme biznesek û ku ev bişêm ev rike pê bijîm. Ew tiştê ku di ez nikebûn ku behs bikim bawer bikin kilîla Gelek rû ye bo serkeftina wa di her karekî de jî her tiştekê ku wa bi xwe danay gor di jiyana xwe. Çeka qehwê. Xala êkê û ya serekî bi dîtina min bo her tiştekî mirov hez ket bigihîtê di jiyana xwe de ew e ka çawa tu hizra xwe bi kar tînî. Optîmîzm yan jî ku te hizreka geş hebîtin bo future yan jî bo paşerojê. Gelek di harîte ketin bo ew tiştê ku te divê bigihî jiyana xwe de. Çunku bizane her tiştekî destpêka xwe ya heyî û destpêk hemî gava ji bêrê destpêk ketin ji hizra mirovî. Vija boçî tu dê rabî hizra xwe gelek negatîv lê key yan jî dê gelek hizreka nexweş bo her tiştekî key berî ku te ev tişte ceribandî yan jî berî ku te at all muhawle kirî ku tu meselen bigihî wî tiştî yan jî wî tiştî bikî. Ez nabêjime te ya realîstîk nebe û hema çi tiştê bî tu dibêjî dê baş çî ne. Bo nimûne dibêjîn te divê karekî bikî okey û di bajara Dihokê de bi tenê 5 kes yê çiyayên wî karî bikin bes tu dizanî jî ku berî nûke 10 kesa wekî dibêjin muhawle kirî heta bigihine wî tiştî û bi tenê ji wan deha 5 ê gihiştîne. Li vê rê geleka giring e ku tu hizra xwe bikey, tu nebêjî a bes me min deha mihawle kir û 5 ji we bi tenê şiyan, xwe belkî edêk ji we pênca bime ev ê diku neşên. Ok. Ev hizre ya xelet e. Ev ê mentalitiyê viya wî tu bidaniye rexekî, berî ku tu mihawle bikey giheye her tiştekê te bivêt jiyana xwe de. Ji ber hindê jî geleka giring e ku hizra te ya pozîtîf ok. Û hema çi nebîtin Hizreka pozîtîf wel te diketin ku tu pêngava êkê pavê û ku tu ji tiştî netirsî. Tiştekê diyê gelekê giring her di vê xala êkê de ew e ku divêtin mirov gelekê şiyarî xwe bidin ku mirov miqarina xwe digel kesê beramber diket. Nûke ez bi xwe ji wan kesa bûm ku hindek cara min ew mişkîle hebû ku ez şiyam xwe miqarine bikem gel kesekî, Û ew kese belkî ew bîtin ev ê ku min diviya. Ez wekî wî kesî lê bihêm, meselen dibêjin zîrek bim di karê xwe de, bigehime hedefê xwe, wa tişta bikirim yê wî kesî heye. Ku min di rextê de nedikir ew bû ku ez hêjta li destpêka xwe bûm. Okey. Û hergê roja min a nexweş ba û min bi çavekê negatîv ser kiriba sîtuationê xwe hemiyê û min di wî halî de xwe miqar nekiriba ez gel wî kesê ev ku min viya wekî wê lê bim, ji dil ev tişte tiştê di mirovî bişkênîtin û wel mirovî biketin ku hemû mirova ez rexirok dan te rexekî û hemû biçît roja xwe ya normal wekî dibêjin continue bike. Rastî min bi xwe gelek cara hilbijartinê di xeletê dikirîn di karê xwe de Bes eger ew ku min miqarne belke digel hinde kesê dî kirî û bê ku ez completely hazir bim ku wê stepê pavim, min a havêtî bes ez dîka bigehimê. Ok. Yan jî belkî ew hizra min a negatîv ya wel min kirî ku ew kesa hey gele zîtirî ta gehiştiye filan û filan filan tiştî û belkî her di emrê min da bû û pa bû çî ez ne. Ewî tiştî ya we kirî an min pêngaveke havêtî Ku piştî hingî min heqê wê pêngavê day û min wekî dibêjin leza li wî tiştî kirî bes çunku hizra min a nêgatî. Ew tişte dê weketin ku hilbijartinê te kêm bimînin ku tu rêka li ber xwe digirî û tu fokisa xwe bi wan hemî hizra ku tu bi şêwekî wî kesî lê bêy hemî odan te layekî tune ew dimîn te çavê te da ku okê pa ev kese jî emrê min e, ev kese jî di kulturê min de meselan rabûy yan jî vî kesî jî wekî min a xwendî pa bûçe ew wisa û ez. Em ê behsê xala duê kein ku bi dîtina min yek ji girîngtirîn xal e bo her keseke ku hez bike digehî te goalê xwe yan jî hedefê xwe jiyanê de ew jî ew e ku divêtin divêtin berî her kesekî te bawerî bi xwe hebîtin. Çimku heger te bawerî bi xwe û bi hizrê xwe nebîtin, heta sibayê tu bi kesekî paxvî, ew kese neşid bariyê bi te bibîtin. Ku tu piçekî hizra xwe bike, ew kesê ku meselen çavê te de serkeftî çi bo xwendinê bî, çi bo karekî bîtin, çi bo her tiştekê bîtin, tu bes seke wan mirova û digel rî ne yan jî researcha xwe ser bike ka wan mirova çend bawerî bi xwe heye. Yanî eger mirovî bawerî bi xwe nebîtin, Mirov yê qufl e û mirov heç ku rastî jî yê girêdayî û heç ku mirovê bê dest û pî. Tiştekê dî yê gelekî giring ew e ku gelek cara ez dest bi tiştekê nî dikem yan jî hez dikem tiştekî bikem û ez dizanim ev tiştek gelekî bi zehmet e. Ekser ez hizra xwe dibeme hindê dibêjim okey bes ev motivation e bo min çêbû meselen ji filan kesî ev tiştê kirî jî ew kesê ku ew tiştê jî kirî her wekî min mirov e, her wekî min hizra ye, her wekî min dest û pê ye teng. Ferqiya min digel wî mirovî çi ye? Belkî ferqê ew bîtin ku wî kesî meselen bêjîn teknîkeka dirist yan jî rêkeka dirist e hilbijêrtî ku gihîte wî tiştî. Ji ber hindê jî dibêtin te barî hebîtin ku her tiştekê bişid bihête hizra te de yan jî motivation bo te habîtin ji kesekê dî bizane wî kesî jî her destpêkeka hebûy wekî te û xewneka hebûy û hêdî hêdî ya beref wî tiştî kar kirî û xwe zehmet e heta bigehîtê. Her tiştekî ku berî te hatiye kirin yan jî berî te nehatbîte kirin bes tu bizanî çiyanê tu mirova de ne ku mirov vê çiyan gele tiştê bi zehmettir bikin divê tu wî tiştî gele dîrê xwe nebînî û bêjî okey heke filan kes bişêtin ekîd ez dişêm wî tiştî kem. Ku eger te barî îna ku ez dişêm vî tiştî kem Nefsî wextî te barî bi hindê jî hebîtin ku em mirov bîn û me hemiya xeletiyê dixwe. Wekî me gotî bila te hind barî hebîtin ku ez ê şêm bi tiştî kem û te hin barî jî hebîtin ku okey çi kesê perfect nînin belkî ew rêka ez te hilbijêrim ez sed di sedê serkeftinê te de neyînim yan jî bi sinayî bi dest xwe ve neyînim bes ne mişkîl e hemî mirova xeletiyê tên û hemî mirov neşên êkser bigehne wî tiştê wa bibêtin yan jî serkeftinê tiştî de bînin. Nefsî wextî dibêtin tu bariyê bi xwe çêkey ku heger hat û ez çûme wê rêkê û rêka min nexweş bû ez ketim gelek cara û rêka min ya bi zehmet bû ez dê şêm careka dî rabime ve û destpêkeka nî bi xwe danim da ku ez careka dî bişêm xwe bigihîme wî tiştî ev ê ku min gelek her kesekê ser da her carekê ya gotî bila te barî bi xwe û bi xewnê xwe hebî. Her kesekê serkeftî vî tişî dibêjtin bila te barî bi xwe bi xewnê xwe hebît, bila te barî bi xwe bi xewnê xwe hebîtin. Bes ew tiştê ku gelek wekî dibêjin piştîngê ser neaxivin yan jî deeply neçine tê de ew e ku gelek baş e te barî bi xewnê xwe hebît bes xewn bi tinê te nagihîte çi erda û faydê te naket. Okey. Sonuke hingî dibêjin ku ev çi mesela tu dibê te barî bi xewnek xwe hebîtin û nike tu dibêjî xewnek tinê fayde te naket. Taban xewnek tinê harî te naket ku tu bigehê wî tiştî ew ê te bibêtin. Li vêrê em dihêne xala sêyê. Û ku gelek ya muhîm, tu dê şê hizreka pasitîv yan jî erênî di nav xwe de ava key, tu dê şê bi xwe qenaete çêkey ku okê bariya min têtin wisa wisa wisa. Bes ku em têne xala sê ku ew jî divêtin tu pêngavê pavêy, aha li wêrê zîrekiya gelek mirovan diyar diketin û a ew pêngave yan jî ev xale we diketin ku hindek mirov serkeftîtirî hindek mirovan e û ku hindek mirov dişên Çi ne meselen pilêt bilindtir û xwe cihê baştir de bibînin û cihê xwe cihê baştir bikin ji hindek mirovan. Eger ew in ku ew mirovê dişên ji xala sê bûrin ew in ev ku dişên fokusa xwe bi diristî bidanine ser tiştekî yan jî terkîza xwe bi diristî bidanine ser vê jî gelek ya giring e ku tu meselen dê bêjîn rojekê rabiye be û biryar dê ku ev rûkê dê bîte roja êkê ku ez dest bi vî tiştî bikim da ku bigiheme filan tiştî. Heta ku tu bişêy ew tiştê te bivêtin filankê û dest pê bikey divêtin tu fokusa xwe dirist key. Fokusa xwe bidaniye ser wî tiştî ew ê te vê serkar key. Okey. Û rêkê xwe yê bikarînana wextê rojane yan jî wextê betal divêtin tu biguherî. Bo nimûne nûke, tiriya kesa nûke gelek arîşat gelendê hey ku hosa vê şaşê bigirin û bidanine erdî û mihawile bikin terkîza xwe bidane ser tiştekî. Ka çend vê teknolojiyayê wekî dibêjin harîme kiriye bo jiyana rojane û bo gelek tiştê dî ku cîhan pêşe xistiye wekî dibêjin hizra me. Nefsî wextî evê teknolojiyê bi wan kesa ev ku arîşa hindê heye ku fokusa xwe yan jî terkîza xwe dirist ken gelek kartêkirin ya li wa û li hedefê tu wa di jiyanê de kirî. Gelek ya pisnahî ye ku mirov saeta û saeta û saeta bimîte ser vê mobaylê û mişkîlet gel hindê hebîtin ku mirov vê dikmê lê bidetinde cara û mobaylê bidin ez min telefon serekî bibûre ez bi kek çi bim ku mirov Wekî dibêjin mobaylê xwe hema bigirî tu bidanî tim terkîz şûn ketim. Ez dizanim teknolojî ya bûye eger ku gelek kes taybet genc dikevine di wê sîrklê de eva ku hindî tu bihê tu neşê jê derkevî ku tu wekî dibêjin jump dikey ji vê applicationê bo vê. Ji ber hindê jî ew tiştê ku tu dizanî gelek ji wextê te dibe di rojane dibêjin eger tu guhê xwe digele de musîk kê Yan jî tu rojane meselem bêjim saeta tu li ser mobaylê dirînîye xwarê û bêfayde yan jî tu bi saeta dirînîye xwarê li ber televîzyonê ser dike helqa û ser dike trash TV wekî dibêjin tu dê şêy meselen destpêkê da ku te nebîte gelek meselen okê te dest bi karî kir te pêngava êkê avêtin roja paştir Tu heke xwe te tedayî li xwe kiriye, tu divê tim piçekî li serî wextî zêde key da ku tu hêdî hêdî hizra xwe ji gundê hazir key ku okê ez a karekî tiştekî dî de dikem, nûkê ev tiştê bi sinahî, ev tiştê xweş, ev tiştê ku hema betalî ku tu ser qenepê bi xwe seke mobaylê yan jî seke heqek yan seke Netflix ku tu hêdî hêdî wa tişta ji xwe kêm key. Çendê jî ka ew çi tişt e tu dizanî dê weketin ku hizra te Wekî dibêjin dê wekî dibêjin fokusa te dê xirab ketin li ser ew tiştê ku ser kar dikey divêtin tu wî tiştî li dev xwe kêm key yan jî teedayiyê li xwe bikey ku tu wî tiştî bidaniye rexekî û bêje xwe okey nûke ez dê saetekê ser vî tiştî kar kem xilas. Nûke jî nefsî tiştî gelek cara meselen dibêjin bi roja min jî rojê teng ku ebed min motivation nîne ne ez vîdeoyê çêkem ne bi dirsî biçime şûlî Bes ez çi dikim, ez te'dayiyê li xwe dikim û ez fokusa xwe dame ser wê tiştê ez dime xwe cîran viya bî tu ev kê tu ev rike nekey tu sibahî wekê ma dibû çi wextî wekî ok so divê tu digel xwe pavî fokusa xwe dirist key da ku çi hêcet nemînin û da ku tu hêdî hêdî dest bi plankirina wî tiştî bikey ev ku te li bigihîne divê tu tu bizanî ku tu dest bi wekî bibîn plankirina vî tiştî dikey pêngava êkê dihavê Divêtin tu di nefsî wext de bi xêratinê li xeletî a bikey. Çunku xeletî di her karekî de dihebin, di her stepekê de dihebin û di her mecalekê nî de ku tu çetê de dihebin. Çi nîbît yan çete gelek experience hebîtin, xeletî di her hebin. Ji ber hindê jî divêtin tu nehêlî xeletî te bi çi şikla bi rastî bîte. Tiştekî dî gelekî giring her di vê xalê de ew tu pîçekê ekstra Hizra xwe bikey û şitnîka kesê dûrmandûrî biçîte di nav hizrê di xwe de û bi diristî deeply digel xwe pavî tu bêjte xwe min çi divêt? Herê ji rasta min ev tişte divêt û eger min ev tişte divêtin ez mecbûr im nûke terkîza xwe bidanime ser xwe û xwe û bes xwe da ku ez bişêm dest bi wekî dibêjin. Vê planê bikim û bişim giheme hedefa xwe. So li vêrê geleka muhîm e ku wextê xwe tu dirist învest keye di wî tiştî de û her wisa hizrê di xwe de û pêngavê di xwe de da ku tu bişê xwe zîka û bi rêkeka smartir ser bixî. Tiştekî dî yê gelekî giring ku ez her keme di vê xalê de ew e ku divê tin tu rêkê di kurt nehilbijêrî da ku bigehê ew tiştê te bivêtin. Mixabinî be û biborim ku dê min tiştî bêjim. Bes pîçekê mentalitiya me kurda am ya wisa ye ku bêna me ya kurd te bo tiştî û ew tiştê me dibêtin me zîka dibêtin em hej zehmetê nakeyn û hema me dibêtin tişt bo me teqrîben hazir bihête destê me de. Ez bar dikim em hemî kesek yan duwa dinasîn ku ev cûrê kesa bine dikun ke em behs dikin ku hez dikin û bo mişkîleyên rêk di kurd hilbijêrin meselen di wê rêkê de gelek mirova Aciz ken yan jî pêlwab danin, el muhîm bo ew e ku bigihene hedefa xwe. Ev rêke gelek bi dîtina min ya xelet e. Xwe rastî gelek bariya bi kar ma hey. Min bariya hey ku çi tiştê baş çi xirab ez bikem dê bo min zivrî te be. Vica bo çi ez dirabim tiştekê xirab kem û sibayî ew tişte eger min jî nezivrîtin Li kesekê dî bi zivrî te ve ku yê nêzîkî min, yan jî li biznesa min bi zivrî te ve, yan jî li tiştekê dî, li cihekê dî re li min bi zivrî te ve, wekî dibêjin tesîrê li min û karê min biketin. Ji ber hindê jî, ji ber hindê jî ez gel hindê înim ku mirov rêkê di kurd hilbijêrîtin, taybet karînana kesa ku tu bigehî ew tiştê te bibêtin gelek ya xelet e. Yanî wekî çi eger mirov hizra xwe biketin, çimku em behsî karî bi tenê nakên bikin, em xwe behsî xwendinê ne jî. Bo nimûne dibêjîn. Lêborîn be jî ku ez vî tiştî dibêjim bes xwe gelek studentê kurd ez dinasim ku behsê xwe yê dîmayîka sale yanî muhîmtirîn highlighta xwendina te hemî ye ku mefrûd e ku te geleka bi zewq bît û xweş bîtin tu xwe birînê xwarê peyva û peyva binvîsî û researcha xwe li ser bikey. Li çend hazir kirin û hema di çend derecekê jî pê hilgirin û di proudly jî nav hevala bêjin min filan tişt wergirt an jî ez nacih bûm. Yanî ez gelek cara dibişime xwe te çi fayde ji wê xwendinê dîtba ewa tu hinde sala dixînî. Yanî te çi fayde li wê xwendinê dîtiye eger tu neşêyî hinde salet wekî dibêjin emrê xwe te birînî bi xwendinê ve eger tu dîmayîkê neşêyî behsekê biçî çend heyveka birînê xwe re bi terkîz şûlkê ji ser wî behsî. With all my respect though ez nabêjim hemî tûsa ne bes gelek kesê tûsayê di nav me de heyn û ne bes li vêrê li hemî cihê dinyayê heyn ku rêkê di kurd bû tiştê dihevbijêrin û ew tişte carek karî di heyatê de zivrîtin û bat bikin ji te ve negatively bê ka hizra xwe tê de bikin. Ji ber vê jî gelekê muhîm e ku mirov rêkê di kurd nehevbijêrîtin çimku rêka kurd tu bihevbijêrî tu di her hîle xwe key û bizane jî her pêngaveka tu pavê eger berîngê îhsaseka hindî serê derzîkê jî nexweş bû te çêbî yan jî tu bizanî okê pa ez bêjim filan kes dê filan tiştê min êşî de kes bikem bes pa ez dê gehme filan tiştê kes we bikem te la çi nîne ma ez dê xwe ser rahabim yan jî ez te la dê ji wî bikem rojekê nexêr. Serkeftin ne bi hindê ye ku hema tu bigehiyê xwe û rêkayê çi bîtin. Xwe zehmet de em digel hindê ne bes kesê dî bi rêka xwe ve yan jî kesê dî neke fîdayiyê wî tiştî ev ê ku heta ku tu bigehiyê. Xala çarê her wekî ya sê gelek ya bi zehmet e. Çimku di xala çarê de tu dê praysa wî tiştî dê ev ê ku te vê bigehiyê. Çi tiştê te divê bigehiyê bê price nîne yan jî ya bê beramber nîne. Her tiştekê te vê bigehiyê beramberê xwe yê hey ku divêtin tu ji nik xwe bidey yan jî bidamî. Em ne îlla behsî parey ne, em behsî wan tiştayî ne ku di jiyana te de ku tu mecbûrî bidaniye layekî yan jî ji heyata xwe xilas bikey heta ku tu bişêy bi terkîz û focus û bi dersî bigehî wî tiştî ev ê te bêtin. Bo nimûne eger behsî kesê nekim behsî xwe bikim, min xwendina xwe hêla bi rêkê ve heta ku ez bişêm dî bi heza xwe biçim. Bes ku ew roja min hilbijartî ku ez dî bi xewna xwe biçim, dî bi heza xwe biçim, min planek berî wextî bi xwe danabû, min hedef bi xwe danabûn ku okey eger min ez xwendinê de derkevim, divêtin her di nefsî salê de ez bigehime hindek tişta da ku qenaetê ne bes bi xwe, bes bi dêk û xwe, xişk û birayê xwe her kesekê ku jiyana min de ku bi min muhîm û nedibiyan ez xwendina xwe bipêlim bi we qenaetê çêkem ku okey min xwendin temam nekir, bes ekê ez keftime di karekî de yan jî ez a tiştekî dikim ku her belkî hindê min xwe bîtin ku heger min xwendina xwe temam kiriba û şinîka kar kiriba. Hê jî nexweştir ku min ji dest dayî gelek sala serê ku heta nûke jî ku weaknessa min e ew jî nivistine ew jî min saet bi saet bi saet bi saet daye ji dest dayî da ku ez bişêm. Bigeheme wî tiştî ew ê min. Ez nabijme te ku kêm nivistin kilîla hinde ku tu bigehî hedefê xwe bes ekîd eger tu meselen bêjîn bi şevê du saetet ekstra mînî heşyar de ku researcha xwe li ser tiştekî bikî dibêjîn tu kesekî ku te karê xwe heye te zarokê te heye û nefs wextê te hobiyek jî heye ku tu hez key tê de meselen zîrek bî yan jî xwe pitir pêş bixî tê de Tu mecbûr î piştî ku te meselen dama xilas kirî ewilê xwe zad daye û tu tekîne nav ciha de, ew saetet ku viyabî tu bimrî tu mecbûr î hingî du sê saeteka mînî hişyar da ku bi terkîz çê bixwe şû. Ji bo destpêka min ku min dest bi bêhobiya xwe kirî, min dixwand jî û min bi ra şûr dikir jî. Se ev saetet zêde bû ku min ser şûr dikir heta ku ev gehme wî tiştê eyê min divêtin ser hisaba nivisname bû. Ev şevê taybet û heta nûke jî gelek cara bi şevê ez kar dikim. Nûke meselen dibêjin min karê salonê heye gelek cara ez şûr li sosyal medya û va tişta mihawle dikim xwe bi şevê taswîr dikim û edîtînga xwe bi şevê dikim. Tiştekî di ku min ji dest dayê ekîd xweşiya digel family û digel hevalan bû. Gelek cara heta nûke jî em ser dikêne meselen wênê wekî xêzana me Yê gelek cara meselen şehîdane di nêzîka çêbûne li Kurdistanê, meselen gelek cara li weekenda an jî firavîna yan jî têşta ez negeştîme çimku min a kar dikir ew tiştek gelekê nexweş e a hilbijartinê geleka bi zehmet e ku tu bi hilbijêrî ku tu dê çî şûlkê du saeta meselen yan jî tu dê du saeta çî li gel ma rînê xwarê. Ez nabijime te divêtin tu wextê xwe hemiyê bideye hindê Bes em ê behsî heyamekê dikin, em ê behsî belkî du sala dikin yan jî sê sala dikin yan jî gel haleta de eger tu smart şû dikî em ê behsî salekê dikin da ku tu bişê bigehîye wî tiştê te bêtin û heta ku tu bişê bigehî wî tiştê te bêtin dibêtin tu heyata xwe ya rojane rutîna xwe piçekê biguherî da ku tu wekî dibêjin bişê serkeftinê wî tiştî de bînî em ê te bêtin. Jî bizanin ku çi tişt bi sinayê nahêtin û bi dîtina min Tiştê bi sinahî bihêt jî çi tam tê de nîne. Ez bi xwe hemî gava bi vê mentalitiyê hizir dikim ku ew tiştê bi sinahî bihêt min kefte destê te de çi xweşiyê tê de nîne. Çiş hindê xweştir nîne ku tu saetê dîv saetê dîv saetê şûl key yan jî bixînî û dereceka baş bînî ji ku êk di guhê te de û bi te bersiva pisyara te yan jî ku tu rabî meselen şîna ku tu sê heyva yan jî çar heyva biçiya temrîna xwe zehmet dey di ew dûnê leşe te de biheliyêtin tu rabî du sê hevkeka bixwî û li mal hema paldey kîlo te bihêne xwarê. Ez bi xwe dibînim ku bi hemî şikla ve ku mirov rêka wekî dibêjin ez nabêjim heta hera rêkê bi zehmet hilbijêre bes ku mirov rêkê di kurt û tiştî hilbijêrîtin Gelek cara ew tişte bi mirovî zivrî te be gelek bi şiklekê negetîv û tesîrê yan jî kartêkirinê li mirovî û hilbijartina mirovî diketin. Ji ber hindê ez xweşhal me ku ez hez dikim zehmetê bi tiştî berdem çimku ku ez tirîng me xwarê û wî tiştî enjoy dikim. Çimku ez bi xweşhal bûm ku min gelek ji dil şûr dikir û min bi çi şikla rêkê di kurt nehilbijartîne ku ez bigehime wî tiştê min divêtin. Ez çêm û ez gelek cara dibime niyasa hevala jî û xwe yê mal jî ku min çi cara mişkîle digel hindê nîne ez dibêjim min filan tiştê heyî yan jî min filan tiştê kirî yan jî min filan çanta heyî çimku ez dizanim ew hemî şevê ku ez mayîme hişyar ew hemî saetê ku min şûl kir gelekê dî bi nivistî bûm ku min wed kir gelekê dî bi xwe serkirine helqa ku min wed kir ji ber hindê ku tu bi zehmetê bi tiştî vedibeyî Êdî tu dê wî qedrê, êdî tu dê qedrê wî tiştî jî zanî, ev ê ku digehîte te piştî hingê. Û tu dê êdî qedrê wextê xwe jî zanî û tu dê zanî ka tu dê çawa wextê xwe dirist bikarînî piştî hingê. Ji ji ber hindê jî tama ji ji ber hindê ku ev dijme te tama wê serkeftinê xweştir e, çimku tu dizanî ku ev e hemî zehmeta milê te ye û tu dizanî ku te çi rêkê di kurdine hilbijartinê bi vî tiştî, ji ber hindê jî ew tişte bi mirovî gelek xweştir lê têtin. Û tu şê gelek pitir serbilind û tu şê pitir wekî min pişteka rast û bi serbilind bêjî min filan tiştê kirî û ez geştime filan tiştî û kesê harî min nekir. Yan jî min filana kirî û min hinde saeta filan wextê filan tiştî vebirî heta ku ev şêm ev li gel vêrê bim û bi serbilindî bêjim min a kirî kesê harî. Poynta pêncê yan jî xala pêncê û ya dîmayîkê ku min vê behs tê de bikem û ku bi dîtina min gelek ya giring û ku dibîte êk ji meztirîn egera ku mirov gihîte wî tiştê ê mirovî divêt yan jî ku mirov bi rêkeka dirsttir bigihîte wî tiştê mirovî divêt ew e ku tu divêtin hevalê xwe smart bi hilbijêrî ku divêtin tu bizanî ew kî ye tu wekî dibêjin wextê xwe digel bibeyî divêt tu bizanî ka ew kî ne Tu di hilbijêrî hizirê xwe bijiyên. Divêtin tu bizanî ku ew kes e ev ê ku tu gelek. Di wextê xwe de. Divê tu bizanî ku ew kesê ku tu di roja xwe de gelek digel de, eger hizra wa kesa wekî ya te nebî, eger wa kesa wekî te wekî dibêjin hizreka erênî nebît wekî ya te, hizreka pozîtîv nebît wekî ya te, eger wa kesa wekî te hedef nebin, piştrast be, eger ew pitirî te bin dê hêdî hêdî we te kin ku tu jî bîya yek ji wan. Ji ber hindê jî gelek ya muhîm e ku tu hevalê dirist bi hilbijêrî, tu grûpê dirist yê di mirova bi hilbijêrî, tu environmentê dirist bi hilbijêrî, bi çi ye di nav de muhawile bikey xwe bigehînî da ku tu bişêyî zîtir gehê wî tiştî ew ê te bi. Çimkî gelek cara eger mirovî circle dirist ya mirova yan jî hevala dûrmendûrî xwe hebî taybet hevala, Bizane ku heger hobiya te û hevala te êk bîtin û ku nefsî hedef hebîtin, hîn pêk ve dê gelek qewîtir lê hin. Nefsî wextî hîn herduk pêk ve dê şên pitir mirovêt wekî xwe kêşine xwe. Û nefsî wextî hîn dê şên zîtir gehine wan mirova ebid ku gelek cara dibine wekî dibêjin wekî pirekê mabeyna mirovî û ew xewnêt mirovî heyî. Dijber hindê jî gelek ya muhîm e ku tu weke sed hilbijêrî ev e ku tu dizanî dê pêştevanê te bin, ew ku tu dizanî dê te gen, ew ku tu dizanî dê keyfa wan hê dibû te bo ew tiştê ku te divê bigihê. Ez bi xwe bi lêborîn ve gelek ji wan kesa li Kurdistanê nabînim ku motivationê bo hevala xwe çêketin, ku pitir wê hezê li bo ava ketin û pitir wê bariyê bi dertê. Çimku em gelek yek mobaylê di xwe de û gelek ji me hemû mirtahtir in heke wisa bin sibê di heta êvarî ber mobayla xwe birîn nexwarê û çimku dibêjin hevala te xîret naketin wî tiştî biketin belkî bo te jî motivationeke wisa çêket ku te mala te kî wa tişta dikir hemû birîn nexwar tu jî hevalat me nêzîktirî hemiya mobayla me ne. Di mobayla me de gelek tiştê baş jî heye û gelek tiştê xirab jî heye. Dibêjin bo nimûne di instagramê xwe de tu followa Mesela bijîn 200 mirova dikey û tu dizanî te bêtin dî heza xwe biçî, dibêtin tu ewil tişt sîrkila xwe paqij kê ne bes wek heval. Eger tu bizanî mesela ji wan 200 mirova mirovekê tê de heye her roj tiştekê negatîf dike de tê de ku tu bijî erê bi xwedê heyat gelek a nexweş e mesela bijîn koteka îne xwe rê ku heyat gelek a nexweş e. Mirovê tu sa dibêtin tu xwe jê dîr kê. Mirovê tu sa bi çi şikla başiyê nagehîne mirovî. Ji ber hindê jî Ew tiştê ku tu bizanî tu faydeyê jê nabînî, ew tiştê ku tu dizanî dê bi te rêgir bû hizra te ku dîrtir biçîtin, divêtin tu wan tişta hêdî hêdî ji rêka xwe bideye paş. Unfollow a mirova bikê ew ê ku hizreka negatîv yan jî you know hizrê nexweş nik te ava dikin yan jî bîra te bi tiştên nexweş tînin yan jî ku gele mirovekî keabe bîtin ku te vê tema bikeyegirî ku tu pey cihê bînî. Wa tişta xira xwe jê xilas ke. Xwe eger tu şopî ku tu gelek sosyal medya jî bikar neyînî, eger tu seke youtube gelek yan jî tu seke televîzyonê muhawile bike wa tişta bi hilbijêre ku pitir harîkariya te û hizira te biketin û rêka te biketin bi wî tiştî ev ê te vê bigehîyê. Çunku nûke dinyayeka vî vêrê em gelek şans în ku em di vî wextî de jîn ku ji dil jî her tiştekê te bibêtin tu dê şêyî xwe li ser televîzyonê yan li ser laptopa xwe derixînî Ku ev tişta pitir motivation bide te de çi vîdeoyek bîtin, çi documentaryek bîtin li ser kesekî ku berî nûke ev tiştekî wê te pê bigehiyê. El muhîm dibêtin tu wî tiştî li xwe kom key ew ê ku tu dizanî di ku dişit pitir hizira te pitir positively guherîtin. Tu pitir motivated bêjî ez hez dikim gehme vî tiştî û ez dê her 5 xale bûn ev ê ku bi dîtina min gelek giring bû her kesekî ku hez dike bigehî te xewnê xwe di vê jiyanê de. Vêca eger tu hindek apnasî û pêtivî wekî dibêjin kick startekê ne yan jî pêtivî hindek hizran e yan jî pêtivî tiştekî ne ku ew jî dest pê bikin û hêdî hêdî dî bi hezê xwe biçin tu şê vê vîdeoyê bo firekê yan vî dikên harîkarîya wan jî biketin ev vîdeoye. Sipas ku hûn guhsegirê vê vîdeoyê please binê comment bikin ka hizra hûn gu û boçûnêt hûn gu li ser vî babetî çi ne te bi xwe çi hezene te vê bigehîye çi tiştî û ka çend ji va xala nik te bi xwe hene û çend ji wa dibêtin tu li xwe ava ke hêdî hêdî. Û ekîd heke te hez vê vîdeoyê kir dibêtin tu vê vîdeoyê like bikey da ku ev bizanim min ku hez jê kir. Her wisa channelê min subscribe bike û gelek spas ku min guse kiriye vê vîdeoyê û ji bîr nekin ku her tiştekê te bivêt tu dê şey gehiyê bi tinê bi tinê eger tu fokusa xwe bidanî serî vî tiştî û wextî bidê. Vîdeo spas ku min guse kiriye vê vîdeoyê ez gelek heşin ku hemiya dikim û wexteke xweş bo min ku hemiya dixwazim. Ji min ve heger gelek deqe bin ew memory rast ye heger ji min ve bişindiye. Cê bêne vede yan jî çi ye? Û cemaetê çi got ew ê te bo fare girî? Kê cewab da? Kê çi got sebeb çi ye? Bê mirov bibîn dozanê çi ye? Bi mirov tê bi xebdê bina sizana. Û mişîleke komîrê çûbûn bo hevala dixwe fire kirin. Karzan û cemaetê. Ka mişkîle çi bû bes çê bû baş e. Ah, hevka min şik bû çekerê qehwê. Hmm. Okey. Û em ji ber hindê jî gere şido ferqîn.